Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja. Dîsa bi xelekek nû ji bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Em ê di xeleka xwe ya îro de behsa xebata çandiniyê di nav de aktîvkirina projeyên komperatîf li kantona Şehbayê bikin. Her wiha zehmetî û astengiyên ku rastî vê xebatê û cotkaran tên li herêmê çi ne. Em ê van mijaran û gelek mijarên din bi mîvanên xwe re nîqaş bikin. Mîvanên xeleka me ya îro, Endamê Komîteya Çandiniyê ya Kantona Efrîn û Şehba Mistefa Şakir tu bi xêr hatî. Saxbî. Her wiha Hevserokê Ofîsa Komperatîv li Kantona Efrîn û Şehba Sofyetlana Nebîko tu jî bi xêr hatî. Spas. Heval Mistefa em ê bernameyê xwe ji cem te do dest pê bikin. Hûn dikarin weke aliyeke têkildar an jî wek Komîteya Çandiniyê rewşa çandiniyê bi giştî li herêma Şehba çawa binirxînin? Wek em endamê çandiniyê Efrîn û Şehba ba me çandinî girêdayî aborî ye. Çandinî ba me çend beş hene meselen beşî avî hene, beşî bejî hene, beşî dara hene, beşî sewerdarî hene. Ser bi esasî me gî her beşek me qomîtak çêkiriye ser bi her yek sekinê ser karê xwe. Wek beşî çandinî î avî em diçînin li vir meselen em dixwazin têra miletî me bi vir bike. Meselen em diçînin pîvaz e, genim e, cihê ye, nîsk e, betata ye. Em van em dikanin ê avî. Ê dîn ê bejî jî ba me hene meselen genim e, cihe ye, nîsk e, kemûn e, reşreşok e. Em vî jî em dikanin komîtî me ser ba karî disekinê. Komîtakî ecer me jî çêkir, komîtî ê sewerdarî. Sewerdarî jî bawana pez û çêl û bizin çi hin mirîşk çi hin hene me gî ejmar gî derxist me erd li wana jî bela kir, erdî çandinî sebî ba pezana me em karî xwe jî ser sekinin wek ba me meselen aşek heye aş dişixulê çi derdikevên xale genmîşkî vana gî em bela dikin ser xwedî vay peza hene. Êdî bi me meselen hîn komîtî ereba hene yê aliyatan hene meselen vana jî direktorî me hene meselen patosî me hene vana gî ser sekinin wek endamê meclisê çandinî gî girêdayî heve em jî girêdayî aborî ne. Çandinî me wek salê çî me genim ji milet jî kirî jî me aşî me jî dişixulê em dixwazin em wek dibên iktîfa zatî ji xwe re çê bikin. Em ser bi esasî em niha karî me ser bi esasî dimeşê ye. Salê çî zehmet bû belkî salê inşallah em dixwazin belkî berpere hebe. Wek em wek em zanin jî min herêma Şehba ser îtîmadî xwe ê pir yanî ser çandinî ye. Millet yanî ê pir ser çandinî ye û me wek erdî me meselen Şehba çûk mayî ye. Û erdî ê pirî giring pirî rind gî li xet sînorî tev çeta ye. Va mesahetana me pir mezin e vaya vê çandinî dimînê. Kes newêre li wir çînê leno wek çete li hêlê dîn re nê kes nêlînin ku çêbû jî ji milet re dişewitînin jî. Ser va esasî em dixwazin yanî qanda dikanin em erdî herî li vir erdî miribû me gî dîsa reh tê da. Me kevir ji hev cihê hev da me çêkir gî niha em dixwazin erdî xwe jî berpere bikin em biçînin û ser va esasî em belkî em miletî me ne hacetî ji derva tiştekî jî bînim jî. Spas. Em werin cem te heval Sofyetlane. Li herêmê xebatên kooperatîf hatin rêxistinkirin. Armanc ji vê yekê çi bû? Yanî pêwîstiya ku ev xebat bê rêxistinkirin çi bû? Em jî spasiya va bernameyê dikin, em beşdarî va bernameyê bînin. Em wek rêveberê kooperatîv tesîs kirin li vi derê tedî ceme hîsar çêbîya, milet qoçber bî hat herêmê Şehbayê. Ji bo wê re bîn îdaret kooperatîv çêkirin ji bo em milet rêxistinî bikin. Ji bo tedî em di hîsarê de ne pêwîstiyê milet li vi derê pir tiştî heye em nikarin pêk hînin. Fe em vê tiştî me got em ê di milet de pêk hînin. Ino îhtiyacê milet çi heye tedî betalê li vi derê pir e. Rewşê wan yê aborî ne xurt e. Meselen zeîf in e miletî me. Miletkî qoçber e yanî me xwest rewşê wan yê aborî xurt bibe li ser xwe biskine. Tedî bi derê firqê çorê jî tedî li Hîsarê de tedî çi xiso ser me dext dike. Ji bo ino em mihtacî wana nebin me got em ê li vi derê vê kooperatîfna çêkin, em ê pêwîstiyê milet bi çi heye em ê di vi derê de pêk bînin wek zîraetê, wekî meselen ew ê sînaî ê zîraî meşerîa em ê pê re bin. Em ê îhtiyacê milet pêk bînin. Em pêşê ticaro jî bigirin tedî yanê sûk rû ji wê ro dibe, milet serê gindi biho dibin. Ji bo em pêşê vê tiştî jî yanê em bigirin, me got em ê bi çi çêkin bi rêxistinî û bi kooperatîf. Ji bo ino em wekî çandinî çand yanî çandekî berê jî em biftilînin tedî bi xwe kooperatîf tiştekî hevbeş e yanî teşerûkî ye. Em wê hezkirinê jî biftilî nav berê milet de, milet xwe ji ber vê tiştekî xumsorî tê de çêbiye. Em wê xumsoriyê dûr xin, em milet hînin gel hev de, di wê kooperatîvna de wekî te dî mujtema tebîî kolan hebî, der hebî, tiştekî korkî hevbeş bî. Em dixwazin em wê fikrê jî tekrar biftilînin wek rêxistinkê di nav berê milet de bela kin. Belê spas. Em carek din werin cem te heval Mistefa. Herêma Şehba di her tim rastî dorpêçê tê. Em dixwazin di bi vê rewşê ve girêdayî dorpêç bandorek çawa li ser xebatê çandiniyê yan jî rewşa çandiniyê li herêmê bi giştî dike? Bi rastî yanî wek xelk û elem gî zanî em bin dorpêçekî pir girîng li ser me dimeşînin. Salê çî meselen em mînakê min bidin salê çî meselen me soz dabû milet ê genim çandinibû em ji wana re meselen her hektarek du bermîl mazot banadin. Me nikan bû bermîlek me da wana bermîlî dîn em ketine dorpêçinekî Pir qirêz li ser me çêkirin û dîsa rind e hinek baran bû û genmî me jî me rakir yanî. Wek em zanin wek û alem gî zanê va gî netîcî civînê Soçî û Asîtane jî vana gî tesîrî me vana dewletî îqlîmî îdar me Tirkiyê, Sûriyê, Îranê, Rûsiyê vana jî dixwazin ino netewa demokratîn binkevê. Wa qirêcakî pir bin dorpêçekî pir mezin ser Şehba yanî bi rastî ser Şehba bi zet dixwazin va mileta ji vir derkevin. Bes bes berxwedanî miletî me li vir ma û em va pir qirêcekî hîro em nikanin meselen ne dermanekî ji çandinî re bînin ne toximekî wek bînin ne meselen mazot mazot li vir avî me gî ser mîtor e. Mîtor jî Wek mîtar mazotê dixwaze. Mazot jî dewletê em zanin dewlet ji milet re nêrîne mazot tekevê hundir. Pir zehmetiyekî pir dimîne. Bes niha henek heye mesela miletî me yê halî xwe rind e meselen taqa şemsiyê siwar kirin. Yanî îş dimeşiye. Ser bi esasî jî em dixwazin em ku bi dest me bikeve meselen em dikarin miletî me jî Alîkarî bikin, em ji wan re tiştekî bikin, bes dorpêçî giran li ser me çêkirin, em nikarin tiştekî ji wan re jî, em dixwazin îsal yanî em ê dîsa muhawele bikin em tiştekî ji wan re alîkarî bidin. Belê spas. Heval Sovyetlen em dixwazin hinek behsê projeyên ku ji aliyê komperatîf de ji gel re hatin pêşkêşkirin çi bûn? Yanî yê ku di vê salê de hatine zêdetir pêşkêşkirin dikarê behsê vê yekê bike. Tedî yanê erdê Şehbayê erdekî baş e, erdê yanê zîraetê ye û selê Helebê jî ji bo yan ji bo Heleb meselen selê çandiniyê û ê meselen xudre û dera ê Helebê bî û ê Şehba bî, erdê Şehbayê bî. Ê ji bo ino em di Hîsarê de ne jî em nikarin meşerîet mezin jî dest pê bikin me dest bi erdê zîraî kirin. Me erdê koperatîv wekî salî çûnî 227 meşrû koperatîv zîraî me çêkirin. Jê heye ê bejî me jê bejî ava kirin me çendik jî me yê avî me ava kirin. Li ser mistewî Şehbayê teban ser giştî mistewê Şehbayê 227 koperatîv bîn. Me wê koperatîvno jî tedî me bi Semodê deam kirin, me bi dêr deam kir, me bi êrd deam kir. Yanê me tiştê konî pê deam kir û hevno bîn. Bes me dixwest yanê em bi mozotê jî deam kin. Bes tedî em di hîsarê de ne mozot notê yanê pêwîstê me mozotê ji hebî me pê deam kir û heva jî jê ostengiyê me bîn me nikonî bi deaman do. Dixwazim bipirsim di nav vê projeyên de ti projeyên taybet bi jin hebûn yan tune bûn? Projeyek jin hebî ji 22 jina bîn û yimkin ê tewrî necih jî di nav proje de me de ê projeyê jin bîn yanî felan bi hev re ked didon red dibîn wextê diçûn tedî arşîv heye hevalê di me jin mesela rûyê înê bi taybet xwe eyar dikirin tev hev de bi kem mesqere bi rihkî xweş diçûn wê kora dikirin. Û tê de jî toliyê yanê dayiyê jî merbehê xwe jî em nabên merbehkî herî baş jê hat bes tiştek ne xirab jê re hat. Belê spas. Welle Mistefa em dixwazin carek din bipirsin yanî ji aliyê wek aliyek komîteya çandiniyê ve di nav rewşa ku heyî de dorpêç û astengiyên ku rastî hem çandinî çandiniyê ku li herêmê tê we ti alîkariyên ku pêşkêşî cotkaran kirin hebin yan tune bin? Bi rastî me em dixwazin qanda bi dest me derdikeve em alîkarî we nakin. Me got yanî salê çî me bermîlek mazot da ser hektarekê. Têr nake bes vaya ê bi dest me ketî. Em dixwazin vay jî yanî mesele dorpêç dihonê diha royê diha qezîfe hatin hê taqa şemsî siwar kiriye qezîfe hat taqa şemsî pir zerarekî mezin e milet jî tirsê ye îro qezîfe li mintiqî herêma Şehbagî nasekine her ro qezîfe têne ê ne ne werin ne milet herin ne erdê xwe meselen kar bikin nerin motorê xwe darin ber motorê meselen qezîfe têne va dorpêçikana dorpêç zehmet li me çêbûye pir zerarên me kiriye. Niha ku dorpêç tir nebû em em Heleb gî kanin meselen xudrê û gênim û her tiştî em çandin em diçînin û em ji wan re dişînin. Bes va dorpêçana pir zehmetekî mezin em dibînin. Em çi ti va dorpêçikana em ser şehba em rakin em va em dixwazin meselen tev hiqûq li însan tev kê deng bikin bira bes ji hêlekê re çete re û hêlê din re rejîmê Sûrî. Rejîmê Sûrî wek çete min ber destpêkê min got tîfaqê wana Soçî û asîstana wana gî xwestikê wana her tiştî Nakokî tev hana hene bes tirsekî heye bes ser netewa demokratîk gî îtîfaq kirine no dixwazin vay hilweşînin û înşallah bi berxwedanî miletî me na hilweşê û bi ser kevê. Spas. Heval Sofyetlane we behs kir ku gelek projeyên we we pêşkêşî civakê kirin. Em dixwazin hûn zêdetir binirxînin ev projeyên ku hatine pêşkêşkirin yan jî hatine pêkanîn qebûlkirinek çawa di nav civakê de da avakirin? Bi Xwedê wextê me ne dest pê kiriye yanî tirsek ce me hebî ino malbat hevdi qebîl nekin û hebî jî yanî wê tişto siftehîn wextê fikrê ino koperatîf me nav mileta me civîn bi civîna me pê naskirin dan siftehîn ne qebîl kirin ke hebî digo îze di birok ji hevdi temil nakin em çû 5 kes em ê ji hevdi temil kin. Bes piştî me ava kirin û me dest pê kir û me bela kir û milet ket wê ferqê hisal îqbaliyek xweş hebî yanî heta î dihat siftehîn digo em şikîne em nokevinê em ê bikişin me digo înê erdo teslîm kin digo erê bes toliyê dihatin digo na em ê bibin û em ê em ê bi xwe di malbet medûm têkin nav xwe yanî qebîlkirinek çêbî îqbaliyek pir çêbî derece tu tedî salê çûnê 227 mîn hisal gîş 300 û naka haliyen êd me re mufeal 334 meşrû me dest pê kiriye. Tedî jî yanî wextêk milet ket fetrê mûsimê de yanî derfet ket pir malbeta meselen diçînîn wextê pele diçînîn û der dikirin yanî heva jî me pêşê betalê jî em sikînîn û merdûdî diket mola de yimkin em kanin bibin rojane 100,000 ji 50 heta 100,000 diket malbeta yanî îstîfade didîn yanî sûk şixilî ya dil amilê şixilî heta meselen patûs şixilîno ê milet yanî ne bes ino ê sozî ê milet wekî derase şixilîno yani heta aliyet dîsa tê de şixilîn yani hereketek herî baş me sûkê de hat çêkirin di vê salê çiya de vê tişta jî yani wextê milet ket ferqê vê tiştî hisal îqbaliyê hîn zêde biyo. Belê spas. Heval Mustafa em dixwazin girêdayî xebatên we yên çandiniyê di sala nû de sala pêş de eger ti projeyên we ji bo pêşxistina rewşa çandiniyê her wiha ti alîkariyên ku ji bo cotkara hebin projeyên we yên sala pêşê em dixwazin ti hinek ji me re parve bikî. Ku bi dest me ket ba me pir wek pêşeroj heye wek meşrû'ên alîkarî çandinî bikin. Niha alîkarî sewardarî em dikine. Hîro meselen em bela dikine meselen xalê li derva 2100 em 1700 dine wek alîkarî ji wana re. Me erd acar da wana derva meselen hektar 2 milyon milyonî veke 2 milyon me 500 da wana. Va giştî alîkarî ye ji millet re. Ê çandinî jî. Wek em dixwazin ku dest me hinek mazot bikevê em ke vanadine meselen ê çandinî ê avî çandinî ba me meselen betat heye ba me genim heye ba me nîsk hene bana genim em genim ji milet dikirine yanî hîro pêşeroj ku wana jî alîkarî nekirin wana jî neçî meselen genimî wî xe jî me medin. Ser bo esasî em dixwazin em bibin ku mazot em bela bikin ser ê xwedî avî çandinî avî em bela dikin. Vaya bes ku bi dest me ket û mazot kete ender û dor peçikinî ba em hinekî ji xer rakin em dikanin alîkarî pir alîkarî cotkaran bikin. Belê spas heval Mistefa. Em carek din dixwazin werin cem te heval Sovyetlene. Ji xwe we behs kir jî ku sîstema kooperatîv li herêmê çiqas sîstemekî girîng e, taybetî jî we giranî da beşê çandiniyê. Belkî me beşê kooperatîv beşekî pir fereh e. Em dixwazin girêdayî xebatê we eger projeyên we yên nû yan jî demên pêş hebin wîn dikarin zêdetir vê yekê binirxînin. Erê me got ino kooperatîv bi xwe ne di mijarî ino bes beşî zîraî de ye. Kooperatîv bi xwe me ke sîstemê me li Şehba ê dîno ye, me dîno ye ser sê merhela. Merheleyê yekemîn me dîno ye ser ê zîraî, me dest pê kir bi ê zîraî, ê dudiyê jî me gotî ê sînaî, ê sisiyê jî me gotî ê ser wê heywanî ye. Me ê zîraî me dest pê kir tedî me govik me pêş de avêt no ku em fitilî ne ê projeyê me dest pê kiriye ê sînaî no ku firne heye me hew jî dest pê kiriye hewa qeydê tenfîz e. Yanê me no ku dest pê kiriye hew jî teqrîben wê meşrûa meşrûek kooperatîv e teqrîben dew heft malbet heta 20 malbeto kanin îstîfadê ji wê meşrûê bibînin. Û dîra jî me got di xitê me yê vê solê de jî me di bernameyê xwe de dînaye Memel Elben û Ejben tedî wekî hevêl gotî vi derê cîkî cîkî ê ser wê heywaniyê jî ne bes ê zîraî ye. Çiqo mostî me heye, şîrê me heye, çiqoso pezî me û derê me heye bes em kes miletî me îstîfadê ji vê nobê nobîne yanî gî darê Helebê. Xêre me jî me fikrî me got em ê wekî proje kooperatîv ê Elben û Ejben çêkin, em ê tensîq kin bi lijnê ser wê heywaniyê re, ino vê tiştê em dest xwe ve hînin ji bo em miletî me îstîfadê jê bibînê, pêwîstiyê miletî me tedî çi qoso pê heye, miletî me nogînê wê ostê ino penêr û most di malê xwe de bibînê. Çima? Ma em jî vi derê em yanî ciyê herî yanî ser wê heywaniyê tê de tê xiyan Şehba e. Ma çima em ê dest wana de berdin? Fe projeyê me yî yanî ê duyê ew ê re Elben û Ejben e. Manê ji bo em vê mostî vê derê tûpev bikin ji bo miletî me. Belê wel Sovyet te da te da xuyakirin ku ew qas projeyên ku di pêşiyê we de hene yanî şêwazê ku wîn vê projena li ser gel belav dikin çi ne? Yanî kesê ku bixwazbe di vê projena de ci bigire gerek yanî çi bê? Yanî wîn di kîjan tiştî esas digirin? Esas tedî berê giya yanî wekî meselen ku me projeyê firne çêkirî ekîd firne yek adî nizanê herê ser firnê bisikine yek bilo xibretê xwe tê de hebê yek kedê bidê yek bi alîkar bê bi rêxistinî bê yanî miletî me ji yanî zû xibra bê meselen id hono tê de ci bigirin hesebî projeyê em kê biqedimînin malbetê hono ciyê xwe tê de bigirin taban hebûne jî tu zanê di proje de wekî ez homa hene. Bi xwe ele nîzam ez hom dibin. Ev şêwazê ku tu we dibê yanî li ser kesê ku di vê yekê de ci girtine ev te got ez hom an jî nisbe hene ev no çawa li ser van tên belavkirin? Naka wekî ê zîraî te dî meselen me me got me deema dona bi dêr bi dero di toliyê de cem e wextêk mûsim em ro dikin. Heva mûsim îrad giştiye were ê em ê hesabî îradî xwe bikin te dî mesrûf jî tê de hene meselen xwedan vê aîlena meselen ajotiye mesref lê kiriye derman kiriye ê vê mesrefê giştî ji îradî hatî ê jê qutke merbehîl toliyê ma nisbê ginde îze me got bejî bê dehe bilmiyê ê sinduqê kooperatîv e. Ê ovî bê dew pênc bilmiyê ê sinduqê kooperatîv e ê sînaî bê wekî meselen ku vê firnê em vedikin pênc bilmiyê ê sinduqê kooperatîv e. Hev sinduqa jî ji bo çi ye tu zanê meselen proje me hene meselen ser hudûdin e. Meselen ewek hat qezîfek hat derek hat heva şewitî. Em ê çitunî vê biewdînin? Vê sindoqa ji bo tewîdê vane ye. Mesela ecerde de em kê projeyek din vekin ekîd timî kitlê me lî ji û derê de ji me re natên. Yanî artıq em kê xwe bi xwe bi xwe ve rêva bibin, em kê xwe bi xwe ava bikin. Yanî ji vir û hûda gereke meşerîê em kê ava bikin ê kooperatîf ji sindoqî me be. Ve va nisbena ji bo va projenê ecer em kê ava bikin gereke ji sindoq be. Yanî eger yek ji van projeyên ku dest we de hebin yan jî ku wê pêk hatin, eger hinek proje ji van bi ser neketin yan jî encamê ku we dixwast wîn jê re bikin jê nehat, yanî di wê demê de çi wîn dikarin wek bedîl çi hebê? Ekîd yanî pîvanê ê xesaretê jî hene. Yanî wekî me te re got mesela esbabê xesaretê ê Proje wekî me got kewaris tebîîyê hene, te dî boron heye, tûlî hene, mîl tê. Tiştê hona îzehat heva mesela di vê re dibên kewaris tebîîyê yanî meqûl e şopandin heye mesela tekmîl didin em darin erdo dişopînin derdikin em ser wê esosê em raporkî diqedimînin ino heva kewaris tebîîyê. Bes demê gi hir û ked nedon lê se nekirin me gotî du tişt reîsî hene yek Poristin, yek jî xizmetkirin. Gi xizmet nekir, ked nedo, wê çaxê em bi wê xesaretê îtîraf nakin. Belê, spas. Em heval Sovyetlene em dixwazin bi vê pirsê ve ber bi dawiyê ve biçin. Gelek yanî hejmarên erdên ku li herêma Şehba hene, taybetî hinek erd bi aliyê sînor ve hene yan jî ji herêmê ku li vê derê ne li ser xetê sînor in. Ev hem rastî yanî hem rastî êrîşê tên her wiha kesên ku ji wir yan jî leşgerên hikûmeta Şamê hene dixwazin wê erdna ji xwe re bigirin. Yanî hûn girêdayî van vê rewşê hûn çi dikin? Yanî eger tiştek bi vê awayî derket hûn çi dikin? Erê haletin hona bi me re derdikevin tu dibînê ser meselen olanê Til Rifet heye li derê nuxtê nîzêm hene û karê wana jî poristin in ne karê wana werin zîraetê bibin. Teqrîben em karin bibin Tetmeraşê de olanekî ser bi ser hebî giştî nîzêm çand. Em wan muxalîf dihesibînin û eva jî heqê milet e. Milet hûr li derê quçber e ji heqê milete xwe bi rê ve bibe, ji heqê milete rewşê xwe rind bike. Nekê timî di vê halî de bimîne. Eva erdna jî me ser milet bela kirine. Hewna wextê çûyîn em jî wekî îdareyê kooperatîf em lê xwedî derdikevin. Em wana muxalîf dihesibînin, em muxalefê lê dixin, ew îradeyê we muxalefê diftilê sindoqê kooperatîf re ji bo em gindiya milet bidemînin. Heval Mistefa em dixwazin vê pirsê jî ji we bipirsin yanî bi dorpêça ku vê dawiyê ve li ser herêmê bi awayekî pir giran li ser herêmê hat meşandin gelek îhtîmalên hene ku Mûsimê ku îsal hatiyê çandin yanî rewş ber bi xeteriyê ve diçê ji ber dorpêça ku li ser herêmê her diçê girantir dibe. Di vê rewşê de yanî tedbîrên ku we wek çandinî girtiye çi ye yan jî wîn bi vê rewşê ve dixwazin çi bêjin? Bi rastî milet naka de li xet tirsiyaye mûsim wina bişewtê yanî wek her salî em her salî jî em Wek çi depo avê hene, çi itfaî hene gî em dikevine ber seferberî berî çend deryan berî batos têkeve milet gî dikeve seferberî xasan komîtî çandinî. Komîtî çandinî şev û ro em ser va esasî Gît sekirin ê avî motorê draktorî hazir e. Draktorî me gî hazir in. Avî me gî hazir e. Itfaî me gî hazir e. Em gî dikevine seferberî heya mûsemî xwe radikin. Yanî heta cotkarî her yek dilê xwe girtiye. Kujen saetê qezîfa ku warê mûsemî wî gî Ber arê ber agir herê. Ser bi esasî me hazirêtî her salê em dikin em ser vî sekin û heya niha min niha de bi dest pê kiriye wek em zanin Erdogan piştî leşkerê wî hate kuştin çayê azad de har bûye derekî nêlînê li qezîfe lê dixîne pir zerarî niha çandinî pir zerarî îro dîne. Bin va qezîfana ê taqa şemsî wî çi ye, ê mîtorî wî çi ye, ê nizam çi derek nehiştiye qezîfe pê qezîfakî çetkeye ser milletê û dixwazê bes va milletî ino ji ber boş şehba boş ke bes milletî me jî me got berê me dîsa dibê berxwedanekî pir mezin didêye û ber pêş Erdogan û pêş nîza rejîmê Sûrî jî rejîmê Sûrî jî ew ya jî piş piştî Tirkî digire her tiştekî Tirkî dike ew ya jî ji hêlî dî re pir dext li me çê dike dixwaze va miletî ji ber boş bike bes miletî me li ber berxwedanîkî mezin dide û tim berxwedanî bimîne heya serkeve înşallah. Belê heval Sovyetlenem girêdayî projeyên we yê kooperatîv hatine çêkirin. Te te bi xwe jî got hinek qebûlkirinek baş di nav gel de hat çêkirin. Hem jî piranî projeyên we girêdayî çandiniyê bûn. Çandinî jî beşek girîng e li herêmê. Her wiha beşên din jî hene. Em dixwazin banga we wek aliyeke têkildar ji bo ku hîn ev proje werin aktîfkirin hîn zêdetir li herêmê em dixwazin banga we yê dawiyê jî bibîsin. Ez dixwazim her yek dengî me dibîstê li herêmê Şehbayê xwe xurt bike çi cem gênde ji mesela ji zonê bînê kor heye were di kooperatîf de bixwaze xwestekê gênde mesela gi proje ye di wê proje ji me re şerh ke cedwel iqtisadî biqedimîne û li vi derê pêwîstiyê me bi çi heye em wê pêk hînin em hember dijmin biskinin em li bendê hîsarê neskin çikê ji derve ji me re were. Û ji bo em tê betalê kêm bikin, em ji bo no kar zêde bikin, em rewşê milet xurt bikin. Te dî ji bi vê projeno rewşê milet bi ser dikeve. Te dî meselen her tiştekî li vi derê tê çandinî jî tiştekî sihî ye, tiştî tebîî timî tiştî sihî ye. Em zîraetê xurt bikin. Û te dî îktîfa zatî yanî hem mulkê de jî em îktîfa zatî jî çêkin. Em li pêşê ticara biskinin. Em vê esarna te dî yanî rojane si'rê dolar ro dibe, si'rê tişta jî ro dibe. Em pêşê vê tiştinê jî biskinin. Û em rihkî rihkî jî em ava bikin. Hezkirinkê em navberê milet de em ava bikin. Em rêxistiniyekî jî li vi derê rûnişke bidin. Belê spas. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû Hevseroka Ofîsa Komparatîv li Kantona Efrîn û Şehba Sovyetlana Nebîko em spasiya te dikin. Spas. Her wiha endamê Komîteya Çandinî ya Kantona Efrîn û Şehba Mistefa Şakir em spasiya te jî dikin. Spas ji we re jî. Guhdarvanên hêja em bi vê awayî gihîştin dawiya xeleka xwe heyanî xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.